Maça Amet Spor heye. Divê her Kurd dev ji piştgiriya tîmên Stenbolê, Fenerbahçe, Galatasaray û Beşiktaş de û piştgiriya tîma bajarê xwe bike. Ez jî ji Amedê me û piştgiriya tîma Amet Sporê dikim. Ez ji tîma Stenbol ya ku min berê piştgirî dikir, dest jê berdam. Ez dixwazim ku hûn jî piştgiriyê bidin tîmên bajarên xwe û tîma Amet Sporê. Werin em Amet Sporê bikin Barcelonaya Kurdan. Temaşavanên ku dê biçin maçên Amedê van tiştan nekin. Yek, bi bilêtê sexte an jî bê bilêt neçin stadyuma. Dido, di dema maçê û piştê maçê da nekevin sahayê. Sisê, tiştên biyanî, çaxmaq, perêdemir, şûşên avê, kevir navêjin sahayê. Çar, di dema maçan da derencên tribûnê vala bihêlin. Pênc, gotin û tevzaratê xerab, nijadperestî û bi heqaretî nekin. Ger hûn van tiştan bikin, ew ê kulüba we cezayê mezin bigirin. Tîmên bajarê xwe yên ku ji xwe di rewşekê dijwar de ne, bi gotin û bi çalakiyên bi vê şeklê nexin rewşekê dijwartir. Harin stadyumê piştgiriya tîma xwe bikin û bi yek dengê bibêjin. Bijî Amet Spor, şampiyon Amet Spor. Vî vîdeoyê ji hevalên xwe re bişeynin, bimînin xweşî, bimînin bi Kurdî.